Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pasên her ji Allahê Rabbul Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu ve selam û li ser malbatê wî hêja û heval û hogirên wî Xwedêya Xwedê Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê gulpeyê rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelê temaşevanan gelê xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuhu. 26 heyva Temûzê heyva Tîrmehê ji sala 2021 roja Duşembê gundê Xelîla li Hicrê. Em vê dersa xwe gelê temaşevanan ji hedîsên Pêxember aleyhi salatu vesselam İnşallah derheqê emrê maruf û nehiya munker de. Yani ku em emrê hev bikin bi tişta qenc û men'a hevdu bikin ji tişta xirab. Maruf tişta ku Xuda û Pêxember gotibê qenc û baş e, emr û ferman pê kiribê, em wî tiştî li hevdu emr bikin û munker tişta ku İslam yani Xuda û Pêxember jê aciz, haram û qedexe kiriye û di derheqê wê de em bi cehennemê tehdîd kirine, em jî men'a hevdu bikin ji vana. Gelê temaşevana gelo deng çawa ye? Hinek temaşevanê me dibêjin deng nexweş tê. Bi rastî gelê temaşevana em e şikeftekê de ne. Em e şikeftê de ne. Gelê temaşevana em e şikeftekê de ne. Divê ku ji bo wê şikeftê deng newê. Gelê temaşevana deng çawa ye? Deng. Dengê me xweş tê yan nû? Wala gelê temaşevana got deng newê. Gelê temaşevana li qusûrê nemêzênin dengê me baş nayê. Em e şikeftê de ne. Em e li Hicirkê ne. Gelê temaşevana em e şikeftekê de ne. Her wekî ku hûn dibînin em di şikeftekê de ne gelê temaşevana ji ber gelê temaşevana ev hicirka li Xelîla ev hicirka ha got şikeftê de dilatê de kolana Ji berê ve bab û kalê me di vir de dersa Quranê xwendine Seydayê Mela Abdullah dersa zarokê Xelîla li vê derê digot. Seydayê Mela Abdullah bi nêzîka 45 nêzî 50 saliyê rehmet kiriye. Îxtiyarê me got niha sed ser sedî ne jî li vê derê li ba Seydayê Mela Abdullah dersa Quranê xwendine. Di vê hicirkê de Êdî em jî me got me di nava hicirkê de me weşaneke zindî bikin lê belê ku em dikevine navê de êdî înterneta me nakişênê. Hûn ê dibînin. Lê temaşevana ya şikefta. Ev der gundê Xelîl e. Wê jî nava wê jî zaf hînik e. Ê derketime deng tê. Lê ku ez herime hindir û deng nayê. Êdî gel temaşevana li qusrê nemêzênin. Em ê li vê derê weşana xwe zindî bi dawî bikin ji ber ku deng nayê. Ah, min ji xwe re nava şikeftê mêzê. Gelê temaşevana. Ev de nava şikefta me ye. Bimenê di xêr xweşê de. Nava wê zaf hînik e, cemidiye.